Bi navê Xwedayê dilûvanê dilûvîn sila û rehmet bereketa Xweda li ser we be. Gelê hevalan ji gotinên wecîzeyê Rîsaleyê Nûr em gehişne gotina 121. Afirîner Xaliqê xwe bifikire. Bizane ku dê tu biçî gorê, xwe wisan amade bike. Seni yaratanı düşün, kabre gideceğini bil, öyle hazırlan. Erd zemîn dê qiyametê da bimire, dê hûn bi evayê sağ derkevin. Kıyamette arz ölüp siz sağ olarak çıkacaksınız. Tu dizanî ku temen kurt e, karê pêwîst jî gelekin. Bilirsin ki ömür kısadır, lüzumlu işler pek çoktur. Hiç ku dünyayê te terk nekiriye, neşemirandiye, tu dünyayı bişemirîne. Dünya seni terk etmeden evvel sen dünyayı terk et. Dem da nîşan ku bihişt erzan nîne. Dûceh jî beredayî nîne. Zaman gösterdi ki cennet ucuz değil, cehennem dahi lüzumsuz değil. Elhamdülillah ku cehennem heye, hekene dê zaliman li kû ceza bikişandana. Dê mezlûman çawan dilê xwe rehet bikirana. An dê dilê wan çawan hênek bûya. Emanetê Xweda bin, Xweda alîkarê we be înşallah.